Bê guman ez nabînim tiştekî xerîb li ser wan yanî ev rengê dîmoqratiya a PYD'yî yanî ev rengaya jî ne ji îro di van karana dikin. Tecrûba wan heye di vî warî de. Berê jî gelek ofîs şewitandine, gelek ofîs girtine berî sê sala û heya îro yanî ev karê gekirine bînim tiştekî normal e û tecrûba me yî dirêj jî heye di vî warî de. 52 sal nîzama Be'es ev tecrûbe mumarese kirî û digot em dîmoqratî ne. Îro nefsa wê tecrûbê PYD dike, ev di bin navê dîmoqratiyetê de û ummet dîmoqratî ye û civaka dîmoqratî û Hizb-ul Îttîhad Dîmoqratî ev dîmoqratiya PYD'ê yî. Mixabin yanî mixabin. Mamosta, we di daxuyaniya xwe de belav kiribû ku PYD biryarên serokê xwe cêbicê dike. Mebesta we çi ye bi serokên PYD'ê? Me pirsa te negirt. We di daxuyaniya xwe de ragihandibû ku PYD biryarên serokê xwe cêbicê dike. Mebesta we çi ye, kî ye bi wan serokê PYD'ê? Mebesta me jê yanî no PYD bi vî karaya tiştekî normal dike ne tiştekî xerîb e yanî. Ev em zanin tiştê ge çêbû li Qamişlo wexta ge sekreterê partiyê ket guftûgo kir bi Hîşam Bextiyar re û mewqifekî mêranî di wê civatê da. Ev ji me re hilanîn. A din wexta hevalê me li Almanya dîsa nedwa Mele Bextiyar bû dîsa çî kirin magrefon jê stendin û berra danê yê. Ji Nedwê bû riya din çûn birayê wî girtin û dext kirin û bû riya din îja mekteb girtin. Em dizanin ev karaya çawa dibe. Îro berê xwe dane Partiya Yekîtî, sibê ew ê partiyê din bi jî çîroka gayê gewr û sor û reş dikin. Wa anha em agadar bûn komîta a sivîl a Pîreka Gulşîna ew jî girtin li Til Temir. Ji ber bîn dikin ke ev komît nêzîkî Partiya Yekîtiyê. Wilo yanî ser bînê jî ew ê mekatibê xelkê bigirin. Mamoste te her bersiva min neda. Mebesta PYD'ê çi ye ku mebesta we çi ye di daxuyaniya xwe de we gotiye PYD biryarên serokê xwe cîbicî dike? Ez yanî serokê xwe serokê xwe ez vêya fehm nakim bi rastî yanî. We di daxuyaniya xwe de wa belav kiribû. Ew daxuyanî ne bi vî rengî hatiye yanî wek tu ji mir dibêjî yanî daxuyanî hatiye ser PYD'ê û mumaresatê ge hatî kirin yanî. Belê. Ma serokê PYD'ê laşek ji PYD'ê yanî. Mamoste çima ofîsa Til Temir hatî girtin? Çima ne ya Qamişlo? Ne mişter got a Til Temir sedemê destpêkê ew xortê me yê li Elmanya ge ket di semînara Mele Bextiyar de û ket qirka wan û rexna siyaseta PYD'ê kir, ew endamekî me ji bajarê Til Temir e. Û çûn ser ehlî wî jî got nefikire ino lawê we dûr çûyî çûyî derve wê hûn ê ji nalepê me xelas bin em ê li vê dera vê bazarê vê hesab bi wer bibînin vaya bû sedema mubaşer û a berî wê jî wek sekirtêrê hizb hilanîn teb'en û îro dinefizînin ser serê partiya me li Til Temir. Mamoste gelo karvedana we wê çi be, çareserî ji alî we de wê çi be? Hûn ê çi bersivê bidin? Aliyê me ew ê wek berê bi yanî ew ê tu tiştekî tu zanî yanî tu warê me yî leşkerî wan tune ye. Em ê bimînin di warê ragihandinê de, di warê siyasetê de em ê rexna vê siyasetê bikin. Ew ê tu carî nikaribin ne zimanê me bigirin û ne qelema me bisekinînin di rexnê wan de û di keşfa vê siyaseta wan î çewt heqê miletê Kurd ge dikin îro sê sal. Ji bo rêgirtinê ku ofîsên wenî dinîş negirin li Qamişlo hûn ê çi bikin? Gava wenî bê wê çi be? Di baweriya min de ew ê ne ê me tenê bigirin, ew ê belkî dest bi me kirine, ew ê ê enkesê gişî bigirin û çi partiya ge rexnê li wan bike divê hesab bike ge wê ofîsayê bigirin. Em ê tiştekî nekin yanî di bimînin di wê nerîna xwe de em ê nekin û ofîs hat girtin ew partî bi dawî hat û û dîwar ket û toz jê hilat. Em ê di malê xwe de karê xwe bikin lê zimanê me û qelema me ew ê berdewam be û rexna siyaseta wan bike bi tûjî jî. Mamoste, PYD bi hêza çekên xwe xwe ferz kir ser Rojavayê Kurdistanê. Piştevanê van xelka wê kî be? Eger hêzek dinî çekdarê ji PYD bi hêztir hat wê karibe ew îca Rojava kontrol bike? Ew hêz, ew hêz hinkî şirove bike yanî ji min re tu çi qesd dikî yanî? Mebesta min îro roj. PYD bi hêza xwe ya çekdarî hat û kontrola Kurdistana Sûriyê kir. Eger rojek din hêzek ji vê hêzê mezintir hat wê karibe înca ew jî biryarê ser rewşa Rojava bide û kontrol bike. Piştevanê van xelka kî ye? Piştevanê we we wekû partên siyasî li Kurdistana Sûriyê kî ye? PYD kontrola Herêma Kurdistana Sûrî kir bi hêza xwe yê eskerî ne milet yanî hûn giş dizanin PYD Minî şiwa got mamoste. Giraniya wê di nav miletê Sûrî de tuneyî bi piranî serê 10% e ew giranî lê serê 90% bi hêza xwe yî leşkerî viyan karana dike. Wexta sibê hêzek xurtir hat û ji PYDê xurtir hat Ew ê jî seyterê ser wê cografiyê bike û ew ê jî rabe programa xwe bîn ser serê milet. Hûn dizanin yanî gelek herêm sê çar hêz ser wêr derbas bûne. Yanî wek Mebrûka hêza rejîmê dûr Nesra dûr bû, DAIŞ dûr bû, PYD sibê em ê nizanibin ew ê çi hêz be. Her yek jî tê siyaseta xwe dimeşîne. Sûrî wilo bûye. Sûrî bûye wek divê sahak ji milîşyatan re û ê xurt ew ciyê xwe dibîne. Belê mamosta Berêz Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdê Sûriyê spas ku tu li gel me bû.